Desteya Kargêrî Hizba Dêmokrat a Kurdistana Îranê, bi hilkefta danzde Banemer, Roja Xwendekarê Kurd Peyamik, da ku nîsxeke ve gihîşt deste me, û em ê jî deka ve peyame pêşkêş bikin. Xwendekarên azadîxwazên Kurd, Xwendevan mamosta an xwendevanên sozdar en Kurdistanê. Roja danzde Banemerê, bi bîranîna xebat û canfîdayiya sortên netirs, û bivêrên netewa Kurd li çepera nasnamexwazî û mafxwaziya wan jî zanîngehê ve bo çiya ve guhastîne. 57 sal peş niha, li rojek vihade ku li rojimera tevgera rizgarîxwaziya netewa mede, bi Roja Xwendekarê Kurd hatiye navdêkirin. Simayîl Şerîfzade yek ji emek nastirin sortên Kurdan, û refek ji hevrên vî li pêsema azadî û datperverî û mafên netewî de canex ve fîda kirin. Tevî ku dîroka ve xebatka têjî evraz û nîşîv, têjî keremantî û cangorî kirineye, lê eva ku ve konaxsa dîrokî jî konaxsên din heta asteke cuda dîde suya, boviyeke ve digere ku peşenge ve tevgere ciwanekî Xwendekar bû, ku bi xwexîstin li nav metirsiyan û gefen dujmin ve meşxela sebata nasnamexwaziya Kurd girte deste swe, û bi cangorî kirina swe û hevreyên swe, gola menda sistema paşatiye, hejant ku idia dikir ku jandarme devereye, û ti dengeke nerizayetiye, li cersi bera desthilat û hukumdariya ve de naye bilind kirin. Reşen bir, andevendarın peynus nuzaniste, her ve kunci dizanin, şebata çendinali, kuliser rastiyek, kunaye inkar kirine, hatiye avakirin, ku ev rastiya ji aliye dujminen Kurdan ve bi berdevamî te inkar kirin, û bi nav û nav de kirinen cürbi kurve, hewla şermezar kirina ve tedan. Navengirayên dujmine Kurd li propagandayên Swede ve sebata rewa, dur ji şaristane tu eklaniye te penase kirine, ku bi Hizravan, şebata Kurd bi tene aliye çekdarî heye, û ev aliya jî çişiroveyeke serdemiyane, û lojikek li pişt nebûye û nîne. Lê hebûna kata Xwendekar û pênûs bi desten li refen şebatê, bi taybet li refen Hizba Dêmokrat de selimîne reveye, ku sebata Kurd hilgirê nav û nîşaneke mirovperveraneye. û bilî binyata veya bi hez û kahîma ve, şirovekirinek akademîk û zanistî jî li pîşteye, û çiriskîna navê kesayetiyên akademîk en vek şehîd Simayîl Şerîfzade, Doktor Kasimlo û Doktor Şerefkendî, li asta şehîdên rêber û dehan û sedan şehîdên Xwendekarên din. Persiva ve şaşiya dujmin didin û diselmînin ku xebata Kurd li pêge û çihê rasta Swedeye, û heta bi destvanîna armanaç û xwesten rewayên Kurd berdewame. Beşdariya berdewam a Xwendekarên Kurd li sebata netewî demokratika Kurd, bo hemaya zanistîbûn û resembûna ve şebatê bûye fakterek bihez û vêyekê vîha kiriye, ku niha û bi taybet li dema tevgera cinayê de çepera zanîngeh û zanîngehên Kurdistanê, ji berê avedantir û swedîsehtir, li hember dujmin û siyaseta helandin û asimilasyon û kirkirina Kurd de bisekinin, û vek hertim li refen peşve. Ve rastiyê li goê dujmin de bikin, hawar ku Kurd zindiye û namire. Hizba Dêmokrat a Kurdistana Îranê, tevî bi bilindra girtina ve roje û şandina silav bi yadûrîhê şehîdên doza rizgariya Kurdistanê, li serveyî hemûyan, şehîd Simayîl Şerîfzade û hevreyên vî, daxwaz jî hemû Xwendekarên Kurd dike, ku vek hertim li dijî hizra navengira a dujminen Kurd li Îranê bisekinin, û bi hîşariya swe, rêgirî jî cîbicî kirina planen ve hizrîna paremayî bikin. Hervîsa bi yekîtî û kare hevpar digel Xwendekarên netewên sîtemdîtiyên Îranê, heta gihîştin bi azadî û demokrasiyê, şebat û tekoşîna xwe berdevam bikin. Serbikeva xebata netewî demokratika Kurd, bi herîfe rejîma sitem û bêdadî û navengirayî. Desteya Kargêrî Hizba Dêmokrat a Kurdistana Îranê, danzdê Banemer 1404 rojî,